Diçim Kanê, Festîvala Kanê qet xerîb nemînin û ew dît ku filmeke dokumenterî yan jî filmeke ku Rûdawê çêkiriye rojekê li Festîvala Kanê jî xelatê bistîne. 77mîn Festîvala Sînemayê ya Kanê li Fransa li bajarê Kan bi rê ve diçe. Festîvalê îro dest pê kir. Heta 25ê vê meha Gulanê meha pêncan berdewam dike. Di festîvalê de 80,000 lîstikvan, hunermend, berhêner, senarîst, kameraman, bêhtirî 4000 rojnamevan û 230,000 kes wê beşdarî wê festîvalê bibin. Di 11 rojên festîvalê de tê çaverêkirin ku 2000 fîlm ji seranserê cîhanê li sih salonên sînemayê bêne nîşandan. Festîvala Cannes, temaşevanên hêja, yek ji mezintirîn festîvalên sînemayê ye li cîhanê. Di wê festîvalê de xelata herî mezin Palmê ye, ew xelat tê belavkirin. Vê jî bînim bîra we, sala 1982 diyan derhênerê Kurd Yilmaz Guney li ser fîlma xwe ya bi navê Rê xelata Palmê wergirtibû. Yekemîn derhênerê Kurd e ku wê xelatê werdigire. Bajarê Cannes li başûrê Fransa bo 77mîn Festîvala Sînemaya Cannesê amade ye. Festîvala Cannes 14 heta 25ê Gulana îsal birêve diçe. Bi amadebûna hezaran hunermend, zêdetirî 4000 rojnamevan û 230,000 serdankeran tê lidarxistin. Li gorî min ew ê festîvaleke gelekî baş be, hunermendên navdar û gelek kesên ji navxwe û derveyî Fransayê beşdar dibin. Festîvala Filman a Cannesê yek ji festîvalên bi nav û deng yên cîhanê ye û bêguman dê gelek kes serdanê bikin. Festîvala Cannesê li kêleka Festîvala Sînemaya Navnetewî ya Venice li Îtalyayê û Festîvala Filman a Navnetewî ya Berlînê li Almanyayê yek ji sê festîvalên girîng yê sînemaya Ewropayê tê naskirin. Di heman demê de yek ji pêncemîn girîngtirîn festîvalên sînemaya cîhanê ye. Li gel Festîvala Filman a Navnetewî ya Toronto li Kanadayê û Festîvala Filman a Navnetewî ya Sundance li Amerîkayê. Kamel Kotin, komedyena Fransî ya 45 salî. Dê axaftina destpêkê û dawiyê ya festîvalê bike. En ce qui concerne la cérémonie de demain. Ya ku min nîgeran dike û bo min girîng e merasîma destpêkirina festîvalê ye ku gotara wê dane min. Berpirsyariyeke mezin e hêvî dikim bi awayeke herî baş pêk bînim. Li gel serok û endamên jûriyê di nava peywendiyê de me. Plus globalement le fait d'être là et. That's a proper introduction. Di 11 rojên festîvalê de zêdetirî 2000 fîlm ji seranserî cîhanê dê li zêdetirî sih holên sînemayê bên pêşandan. Ji pênc parzemînan 21 fîlm ji bo xelata herî mezin a festîvalê Palmîra Zêrîn hevrikiyê dikin.